Serokê Amerîka Donald Trump dibêje dibe ku li Koşka Spî ew li gel Serokê Desthilata Demkî ya Sûriyê Ehmed Şera bicive. Dema ku Trump ji Florîda vedigeriya bargeha ezmanî ya Andrews li nêzîkî Washington rojnamevanekî di balafira seroketî de jê pirsî wê tu li gel Şera bicivî yan na? Trump got dibe ku ew were Amerîka nizanim dibêje. Li gorî medyaya Amerîkî jî civîn wê dehê vê mehê çêbibe. Serokê Amerîka Trump pesna Şera jî da û got ew bê westan kar dike û dibêje me cezayên li ser Sûrî rakirin ji bo ku em derfetekê bidin wan. Her wiha got ew dibîse ku Şera karekî gelekî baş dike. Gelo hûn ê li gel Serokê Sûriyê li Koşka Spî bicivin? We ew vexwandiye? Dibe ku ew bê. Nizanim. Ew bi awayekî bê westan kar dike. Me cezayên li ser Sûriyê rakirin da ku em derfeteke rizgarbûnê bidin wan. Ez dibihîsim ku ew karekî gelek baş dike. Hêzên li dijî madeyên hişbir yên girêdayî Asayîşa Rojavayê Kurdistanê li bajarê Kobanê operasyonek li dijî bazirgan û bikarhênerên madeyên hişbir muxaderatan yanî pêk anî. Di wê operasyonê de endamekî asayîşê canê xwe ji dest da. Li gorî daxuyaniya hêzên asayîşê di dema pêkanîna operasyonê de ji aliyê hêzên hevbeş yên asayîşê ve şaşîtiyek çêbû. Ji ber wê jî endamekî wan ê bi navê Şêrgo bi giranî birîndar bû û ji ber giraniya birîna xwe jî canê xwe ji dest da. Asayîşê ji bo eşkerekirina hûrgiliyên bûyerê lêpirsînek berfereh dest pê kir ji bo ku bûyerên bi vî awahî careke din dubare nebin. Dibêje her kesê ku di xemsariyê de destê wî hebe li gorî yasayan ew ê were muhasebekirin. Ragihandina Hesedê eşkere kir ku hêzên wan êrişeke çekdarî li rêbendekê li Rojhilatê Dêrezorê têk şikandine. Li gorî daxuyaniyê êvara roja Yekşemê hejmarek çekdaran li bajarokê Ebûl Hemam li Rojhilatê Dêrezorê êrişî rêbendeke Hesedê kirine. Di êrişê de tu ziyan negihîştiye wan û çekdar jî ji cihê bûyerê reviyane. Temaşevanên hêja biryar bû îro şandeke rêveberiya xweser serdana Şamê kiriba. Agahiyên zêdetir di derbarê wê serdanê de li cem peyamnêra Rûdawê li Şamê Vîvyan Fettah in. Vîvyan Fettah ji Şamê li gel min e. Vîvyan bi xêr hatî. Ji ber çi ew şand neçû Şamê yanî li gor agahiyên li ber destê me neçûye Şamê sebeb çi ye? Xêra Xwedê li te bi dilbixwîn gelekî spas. Bêguman ev şan ne gerek tenê îro hatiba ev heftiyeke ev heft roj in gerek hatiba û wê civîna yekem ba ya jî ji xwe di heyama vê mehê de ku bihata encamdan lê heta niha ew şanda rêveberiya xweser ya ku biryar bû bê Şamê danûstandinan bi hikûmetê re berdewam bike bike hîn nehatiye lê di hatina xwe ya cara dawî de rêkeftin ji xwe li ser wê yekê hate kirin ku heft komîte bêne pêkanîn ji aliyê Rêveberiya Xweser ve û him ji aliyê Hikûmeta Sûriyê ve ev komîtê cuda bin di warê cuda de û mijarên cuda gotûbêj bikin û hêdî hêdî rêkeftinên ku çêbibin di navbera her du aliyan de li ser rûyê erdê jî cîbicî bikin û bişopînin. Lê li gorî zanyariyên taybetî ku bi destê me ketine heta niha ne komîte hatine pesendkirin, nav bi awayekî ji awayan hatiye tomarkirin lê heta niha yek alî nebûne ne jî şand hate Şamê ku biryar bû bê yanî. Di dema dawî de Wezîrê Derve yê Sûriyê Esad Şeybanî jî ragihand ku meha derbasbûyî wan pênc caran wan û rêveberiya xwe ser hevdû dît. Ji xwe her kes dizane Fermandarê Giştî Hêzên Sûriya Demokrat Mezlûm Ebdê meha derbasbûyî serdana Şamê kir bi hebûna Amerîkayê zincîrek ji civînan pêk anî. Piştî serdana Fermandarê Giştî Hêzên Sûriya Demokrat bi çend rojan şandeke din ji Rêveberiya Xweser hat ku ji du komîta pêk dihat, ew jî yek serbazî bû yek jî ya dezgeha navxwe Wezareta Navxwe bû. Wan jî civînê xwe pêk anî. Lê di dema dawî de yanî mirov dikare bêje civîna herî dawî ku deh rojan beriya niha bû. Rêkeftin li ser avakirin û amadekirina heft komîteyên cuda hate kirin ku biryar bû van rojan serdana Şamê kirbana lê heta niha û ji ber sedemên nediyar ne jî daxuyaniyên fermî derbarê vê yekê hatiye dan heta niha nehatine Şamê. Zanyariyeke din ez dixwazim bêjim Dilbixwîn biryar e sibe şandeke Encûmena Niştimaniya Kurd ENKS'ê bigihêje Şamê. Ev şanda ku a ENKS'ê ya sibe wê bê ne ji bo ku bi aliyê hikûmetê re bicive mirov dikare bêje serdaneke destpêkî ya ENKS'ê ye ji bo ofîsên xwe yî li vê de ji bo endamên xwe wekû ser bi serdanekê wê bêne Şamê şandeke ENKS'ê. Şanda hevbeşa Kurdî ya ku ji ENKS'ê û Rêveberiya Xweser pêk wê pêk bê û di encamê konferansa Kurdî Kurdî di gulana îsal de bû, heta niha ew şand jî bi tu awayî nehatiye Şamê ku mirov dikare bêje di destpêkê de dosya serbazî divê Rêveberiya Xweser û hikûmeta Şamê bi hev re yek alî bikin, piştre wê şanda hevbeşa Kurdî jî ji bo destûrê û nivîsandina destûrê û parleman û mijarên siyasî û Doza Kurdî û mafê Kurdan di Sûriya nû de şanda hevbeş jî bê. Lê mixabin tu cedweleke wekû ku dibêjin ji bo dema wê yanî çi tu cedweleke zemenî ji bo vê mijarê heta niha tune ye û ew serdan jî gelekî veşartî têne kirin dûr in ji çavê medyayan û ragihandinê. Bi tu awayî heta niha civînê wan nehatine kişandin bi kamîreyan û teswîrkirin. Gelekî bi nehênî veşartî têne encamdan. Dibe ku di pêşerojê de em em bêtir daxuyaniyên fermî ji aliyê wan bibînin, rê bi ragihandinê bê dan ku derbas bibin. Lê heta niha gotûbêj, danûstandin di navbera her du aliyan de berdewam e û dibe ku di pêşerojê de tiştên nû derbarê vê mijarê çêbibin. Wek min got sibe jî şandeke ENKS'ê serdana Şamê dike. Vîvyan Fettah ji Şamê. Temaşevanên hêja ez ê rastiya tiştekî ji we re bêjim bila kesek xwe nexapîne û nebêje Kurd li Sûriyê biyanî ne, ecnebî ne yanî ji derve hatine. Na. Kurd xwediyê wê axê ne. Yanî li wir beşekî Kurdistanê heye, em jê re dibêjin Rojavayê Kurdistanê. Qebûl bikî, qebûl nekî rastî ev e. Kurd li wir piştî ereban pêkhateya duyem in. Nifûsa wan bêhtirî sê milyonan e. Binêrin, bêhtirî sê milyonan. Eger em Kurdên Hema, Kurdên Laziqiyê, Kurdên Şamê, Kurdên derdora din hesab bikin wê bigihê nêzîkî 5 milyonan. Zimanê Kurdî jî li wir ne zimanekî biyanî ye. Yanî çawa zimanê Erebî zimanekî fermî ye, Kurd dixwazin zimanê Kurdî jî zimanekî fermî be. Çima min behsa vê babetê kir dibe ku hûn meraq bikin. Ji ber ku rêveberê karûbarên siyasî li Efrînê dibêje ji bilî yanî ji xeynî zimanê Erebî hemû zimanên din li Sûriyê biyanî ne. Lê weke min got Kurdî zimanekî resen e li wî welatî.